Salane çendîn bûyerên kuştin û xwekuştinê li Herêma Kurdistanê dirust dibin û parêzgeha Duhok jî ya bêbehr nebûye ji van bûyeran. Şarezayekî aborî jî 60 ta 70 sadeya van bûyeran ji bo rehendê aborî vedigerînît û civaknasek jî rêjeya herî zor ji bo rehendê civakî vedigerîne û dibêje desthilat gunehbar e di hember zorbûna van bûyeran. Rolê ragihandinê giring e, rolê van rêxrawayê giring e, belê dîsan deyîne ser desthilat divêtin rolekê berçav hebitin, va tişta men'a ketin, dî rasa û vekolîna li ser biket. Hêjta ez bar nakim me vekolînek li Herêma Kurdistanê hebîtin ka bo çi ev xwekuştine heye. Me vekolîn nînin, me me her kesekî ji me dibîtin dênde egera destnîşan ketin ji dev xwe. Yê dibûyne teqrîben haletê rojane dihêne rîdan û çi nemaye bîte diyarde. Wextê dibîte diyarde jî bêguman teb'en metirsiyê tê dê pitir bin. Lewra ez bêjim eger hokarekî dî yê civakî yê saykolojî li pişt vê diyardê bît, bes ez bînim ku rêjeka mezin zivrîte ve bi hokarê di qeyrana darayî, hokarê di bêumêdbûna xelkî ji desthilatdara siyasî li Herêma Kurdistanê bo çareserkirina van qeyranê darayî û qeyranê aborî û civakî. Rêveberiya polîsan jî li parêzgeha Duhok zorbeya van bûyeran ji bo her du rehendan, civakî û aborî vedigerîne. Hefteya borî sê rêdanên kuştinê rê dane li sertaserê parêzgeha Duhokê, yek ji wan li qeza Berdereş û ya dî jî li qeza Şêxan û ya dî mayekê jî li Duhokê rê daye û tawanbarên wan hatine girtin û hatine aşkerakirin û vekolîn gel hindek gumanlêkiriya jî dihête kirin. Û ev ê dîmahîkê jî wisa diyar dibîtin ku egerên van rêdana hemiya kêşên civakî ne û madî ne. Krîza darayî kartêkirin li ser bûyerên kuştinê dirûst kiriye. Bi tenê di vê hefteyê de jî sê bûyerên kuştinê li parêzgeha Duhokê dirûst bûyne. Pispor û şarezayên aborî û civakî û dezgehên ewlekariyê egerên serekiyên van bûyeran jî ji bo kêşeyên aborî û civakî vedigerînin. Abdulsamad Rêkanî, NRT, Duhok.